Temaşevanên hêja 28 vê mehê yanî meha dehan wê şanda Îmralî ya Dem Partî li gel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bicive. Roja sêhê vê mehê jî wê şanda Îmralî piştî civîna li gel Erdogan wê biçe li gel Serokê pkk Abdullah Ocalan bicive. Binêrin çi girêdan heye. Lê berî wê bi du rojan yanî sibe roja yekşemê 26ê vê meha dehan di konferanseke rojnamevanî de wê pkk daxuyaniyeke dîrokî bide û di derbarê pêvajoya siyasî û çareseriyê de wê biryarên gelekî girîng bistîne. Medyaya nêzîkî pkk vê yekê dibêje. Di konferansa rojnamevanî de wê çi çêbibe? Wê hejmarek gerîla beşdar bibin û di derbarê naveroka peyama konferansa rojnamevanî de jî jêdereke agahdar Agadarî naveroka konferansê ji Rûdawê re got, wê komek gerîla, hejmarek gerîla ji cihekî biçin cihekî din. Jêdereke bilind ji KCK'ê ji Rûdawê re eşkere kir ku wê kongreya rojnamevanî li Qendîlê li Îdareya Serbixwe ya Raperîn li parêzgeha Silêmaniyê çêbibe. Ev jî girîng bû em ê binêrin ka sibe di konferansa rojnamevanî ya PKK de wê çi rû bide. Bêguman hûn ê di ekranên Rûdawê de tiştê herî nû, herî teze di derbarê wê bûyerê de bibînin. Biçim Şêx Meqsûd. Biçim Heleb, Eşrefiyê. Pênc riyên di navbera taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd de yanî riyên di navbera wan taxan û Helebê de hatine vekirin. Tenê di rê heta niha girtî mane, dîmenên nû gihîştine Rûdawê, bibînin hûn ê niha. Tê de endamên hêzên emnî yên hikûmeta Sûrî hûn binêrin. Ev hevdîtina endamên hêzên hikûmeta Sûrî û asayîşa Kurdî de ne. Diçine destê hev, diçine rûyê hev, navbera wan gelekî baş bûye. Berî niha di navbera her du aliyan de şer derketibû. Asayîşa Şêx Mexsûd got ev weke gaveke baş e ji bo pêkanîna rêkeftina di navbera her du aliyan de. Ev dîmenên ku hûn dibînin Şêx Mexsûd e. Li wê derê cihekî seytereyekê ye. Hêzên hikûmeta Sûriyê û asayîşa Kurdî êdî li hev hatin. Şer di navbera wan de nema. Mihemed Emîn Îsmaîl û Lamya Osê xelkê Efrînê ne. Lê du gerîlayên PKK'ê bûn. 30 salan di zindanên Tirkiyê de girtî bûn. Hatine azadkirin, gihîştine cem malbata xwe û her du jî li taxa Şêx Meqsûd li Helebê bi merasîmekê bi def û zirnê hatine pêşwazîkirin. Muhammed 51 salî ye, sala 1994an li Qersêl Bakurê Kurdistanê hatibû girtin û cezayê muebbet heta heta standibû. Girtiya Kurd ya din Lamia Osê ye. Ew jî 53 salî ye niha. Dema ku hatibû girtin ji xwe re hesab bikin gênc bû. Ew jî ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Ew jî gerîlayeke PKK bû. Bi heman awayî sala 1992 yan li parêzgeha Sêrtê li Bakurê Kurdistanê hatibû girtin. Wê jî cezayê heta hetayê muebbet standibû. Ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên pêşwazîkirina wan in. Lamia Osê nehê vê mehê ji girtîgeha Îzmirê hatibû berdan. Hesen Xemgîn çalakvan e li Helebê dimîne. Ji Rûdawê re got ku Mihemed Emîn Îsmaîl ji gundê Mamela ye, gundekî girêdayî Raco ye. Niha li mala xwe, li mala birayê xwe ye li taxa Şêx Meqsûd wê derê dimîne. Lamia Osê jî ji gundê Jarê ye, ew jî gundekî nahiya Bilbilê ye. Dilovan, daholvan, daholvan yên ku li daholê didin û zirnecî jî bi di ahengê de sirûda Ey Reqîb lê dan. 31 sal û heft mah hepsê da. Berî wê jendîn çend sala nizîka 37 salan ez li vir dûr min dîsa vegerî. Gava ez hatime hevala yek bi yek silavê xwe ji we re hene. Yani hevalên hepsê ji xwe pirtir bi rastî jî derdê we vi derê ye, Rojava ye. Her carê ku xeberekî ne baş derdikeve wê şevê nikane razin. Yani bütün derdê wan e, hemû kula wan Rojava ye, bi derê ye. Ji bo wê yekê ez yek bi yek silav hevala ji we hemû ku re dibêjim û we jî spas dikim. Rastî ez di Minbicê re hatim agir bi dilê min. Got kêr tedviro nehatim me di cîkî din ranî bo me me di Minbicê ranî. Ji bo yekê ez pir ew. Dilê min pir şewitî, pir zû rahatî. Ê Xwedê hevalê ku di hepsê de tevî serokê me jî li bendê ne, nîzîkte em ê bi hemû hevalan re bi her kesî re tevî hevde em ê dawetekî hîn ji vê meztir bikin. Dîmenên ciwan Yên taybet bi Rûdawê ji bajarokê Til Temir gihîştine Rûdawê. Til Temir cihekî xweş e, çemê Xabûr di wir re derbas dibe. Heta niha hema bi hema bêjin ew ava ku di wê derê re derbas bû kêm bûbû lê dîsa aveke zêde hat û Til Temir şîn kir. Til Temir bi çemê Xabûr nas kiriye. Derdora şeş salan ji şeş salan zêdetir jî Ava Xabûr li ser Tirtemir hema hema bêjin hatibû qutkirin nemabû yanî. Du roj in ji nişkê ve Tirkiyê ava Xabûr berda Tiltemir. Ev e, hûn dibînin gelekî bilind bûye. Berî niha we bidîta we ev ava nedidît yanî. Lê ev çemê Xabûr e di Tiltemir re derbas dibe. Zarok kêfxweş in diçine ser çem avjeniyê dikin. Melevaniyê dikin. Masîgiran jî kêf kirine, dest bi girtina masiyan kirin û ev jî dîmenên taybet in ku ji wê derê ji bo Rûdawê hatine şandin. Ev çemê ku dema behsa Tiltemir dibû, Tiltemir bi vî çemî de hat naskirin û bi çemê dinê jî gidibê Zirganê. Ev çem îro em dibînin wextêk diherike ciyê kêfxweşiyê yê, ciyê dilbehesîniyê yê. Ev foqa sesalê vî çemê hanê miçiqiyê wek dibê dewleta Tirkî av li ser girtiyê. Yanî miletê me jî li vê dira hanê dihatin demê ji xwe li ser vî xabûrê hanê nêçîr dikirin ê dihatin ji xwe li ser li derdora wê dimeşiyan. Me bihîst ku îro ava Tiltemir hatiyê çemê Xabûr diherike wa wek hûn dibînin. Miletê me jî dil kêfxweş e û me gelek jî wek dîtin li ser malpera kêfxweşiya xwe jî dan ziman. Yanî ez hatim ser Xabûr wek dibê cihê kêfxweşiyê yê gi av tê. Xweziya wek dibê ez li welatê xwe jî bama. Me ev ava bidîta serê kaniyê wexta ge çilo zarok disebihên û diketin avê. Yanî zaroktiya me re tîn bîra me re yanî. Yanî di ez dinerim ev ava hanê wilo bi rengê selamê yê, rengê wek dibê aştiyê yê. Xabûr hatî û masî hatine û ava xabûr xweş e û va ku dibînin em tê sebihin û av gelekî hatî û maşallah pir hatî û şandine û siba bi xêr. Merheba hûn çawa ne çi halê we ne siba bi xêr. Îro ana me bajarê Diltemir e, ana me Sirê Xabûr, îro av xweş e, av hatiye, piştî 5-6 sala ji dagirkera Tirkiyê serê kaniyê û bayê.